Ev çend rojun ku ceza barandına lser doza Kobani ya lser siyasetmedarên Kurd di Rojava Bakur'da ciyekî gelek berfireh girtiye ve hêjî Rojava Bakur cezakirina van kesane ve ev pirse gelo pêvajo ber bi kuve diçe. Türkiye wê dijwartir be di meseleya pirsgirêka Kurd de an ve hinekî gavên nemtir jî bê avetin. Ev pir serê her kesî de lê bersiva vê pirsê heta niha zelal neviye li gel min mêvanekî me heye Birêz Ömer Öcalan ku ew bixwe jî parlamenterê Dem Partiyê Rûhayê ez ê jê pirsim cezakirina dosyaya Kobanî hinekî nava xelkê de şoqek jî bixwe re anî. Çünkü behsa nermahiyê dikirin, tiştên din dikirin bereva jî wî ceza siyasetmedara hata birandin. Tu vê yekê çawa dixwînî pêvajo dijwartir dibe ber kuvet çe. Rast siyaseta Türkiye ve rejime em nezda dişopinin. Mixabin ev cezayên li Kurda hat barandin ji bo me ne sürprizi. Rast li Türkiye muhalefeta Türkiye ve destalattariya Türkiye ji behsa asayî bûna ve dike. Nermbûna siyaset dike. Mixabin di doza Kobanê de hat fehm kirin vêgave ji bo Kurda ji bo siyaseta Kurda ji bo tekoşîna Kurda ev asayîbûna siyaset û nermbûna siyaset derve hatî îştin. Dibe ki siyaset Türkiye navxwe de nerm bibe li mixabin li muqabilê Kurda siyasetek dijwar dijminatî tê meşandin. Doza Kobanî jî bi vî şeklî bû. Ev bi salan berdewam dike doza Kobanî. Dixwastin destkeftiyên Kurda mehkûm bikin ji bo Rojava ji bo Kobanî li devleta Türkiye û rejima hanê jî dibîne li qada navdewletî jî doza Kobanî rastiya Kobanî noxtak revayê Kurda bi cîhanê qebûl kirin da li hemberî hişmendiya Daişê Kurd serketin li hemberî İslama radikalizm Kurd serketin di ve noxta da hevalê me nehatin mehkûm kirin. Mixabin di gelek axaftinê wan de ser axaftinê wan de ev cezayê giran li hevalê me hate barandin. Başa ev te çi manê? Yani mümkün e gelo piştî îtiraza ji dadgeha birin bizivire û nermahiyeke din çêbeyan wê dijwartir be û berdewamtir bike. Rast partiya me ji em ji gor tecrübeya xwe siyaseta dişopînin. Em nikarin bêjin li Türkiye zagon makazagona Türkiye dadgeha Türkiye bi serê xwe serbixwaye. Siyaset û dadgeha Türkiye nav hev daye. Hişmendiya ana destalattiriya ana bandora xwe ser qanûn û huquqa Türkiye dike. Bin kontrola wan de ji bo ve cana naqaba wan de tekilek simyotîkê biryara hevdî xort dikin. Gor peyvajoyê dibikênek tiştwerin guherandin. Le ana biryara di zindana Sincanê dadgeha Sincanê de hatî girtin dibikî peşerojê ser were nîqaş kirin li vega ve tu guhertin xuyana be. Guhertin bi tekoşîna Kurda û atmosfera siyasete de giredayê. Dema Kurd xort bin, dema Kurd hevildanên xort pêşxin ihtimal heye ev cezayên giran werin vegerandin. Ev jî bi tekoşînê, bi xebatê, bi siyaseta xort çêbibe li vega ve mixabin rewş nedibe şer û mercedayê. Hinek hene vê yekê wekî şerê di nava dewletê bi xwe de jî dinirxînin wekî hemleyên cudayê li hemberî navxweyî. Hûn jî wisa dixwînin an? Em wisa nabînin gor me wisa xuya nabe avakirina komara Türkiye'de ev 3 salin dijminatiya Kurda te meşandin. Biryarên 1925 ji bo Şex Saîd hatê derxistin, 1938 ji bo Seyid Riza hatê derxistin, 1949 ji bo ciwanên xortên Kurda hatê derxistin. Mixabin tu cudahî nabera wan de tune. Tene hin formê ve hatê guhertin. İdam dardakirin 1925 da bi vî şeklî bû li ana bi şeklekî muhebbetê. Xwe hinekî formasyonek de ava kirî. Yani ez bi vî şeklî dişopînim. Ma deman neqeba hêzên devleta Türkiye'de hinek münaqeşe hebin, neqeba wan de hinek pirsgirêk hebin, ev ve mesele serserî Kurda derxin. Mixabin di vî alîda sekna rejima Türkiye, hikûmeta Türkiye berçavayê. Bi kurtasî îca ev tiştek ku hûn dibêjin gelek kes aynî wisa şîrove ji ber vê yekê dibêjin tu maneyekî Kurda ya parlamentoya da neme ji bo çi ve nakişin. Ev pir jî her tim tê kirin. Hûn jî nav xwe de nîqaş dikin?
Helbet partiye me partiya seyemin eheri mezinlik komara Türkiye dema bir yarın vulo bigirin emlet çape medya civaki helbet bandora ve heyi le em bir yara ser medya civaki nastinin lejne gişteye gelek partiyen medin hene pekatiyen medin hene le dema ev tiştavara nikaşkirin feda ve çiye kısara ve çiye ev tişta hoşik vere şiru vekirin ana bandora HDP partiya deme ev 10 salın 2015 virda liqada cihanê ji qada siyaseta cihanê ji li Türkiye jî bêtir giraniya ve derketiye holê mixabin helbijartin bûyê rastiya pergala Türkiye ve rojalata navîn gor rayê xwe hûn karin bipeyvin ev tişna jî biryara ve nîqaşkirana ve el li jine giştê partiya deme bide ana dibe ne dibe pozisyona deme ez le dibi ki gelek tişt vere nîqaş kirin le em dev ji siyaseta demokratik bernadin ev rastî hakikat alê milletê me de jî te zanin milletê me jî behsa siyaseta demokratik siyasete dikir le ez nabêjim bes her tişt siyaseta demokratikê jî gelek qada da lazim ev hêz hebe ki Kur li Rojhilatê Navîn û Kurdistanê karibin ser nigav bimînin. Pirsa davê tirsa ve heye ku di pêvajoyeke wiha da bi berdewamiya van cezakirina qeyyum ji bêdanê li ser şaredariya. Qayyum ev 2016 virda da hatin dayîn. Tirsa me ji tişkî tune le tekoşîna me dema bilind be xurtir be lazim em bingeha qayyuma vala bikirin. Türkiye dive noktaya ji formasyona xwe guher. Heyya ana bi şeklekî qayyum şaredarî tengav dikirin, tasfiye dikirin. Ana ji bi hin kanûna duazin qada şaredariye tengav bikin bin navê tasarrufe tasfiyekirina israfe de duazin vana bêhez bihelin. Ev jî qayyumek gor xwe moderne duazin ser şaredariya muhalefete ne ser tene partiya deme ser partiyê dî ji bandor bike devlet ji hişmendiya qayyume encam nestan dizitî û deko dolab û rüşvet ahlaksizî nav devlete bilindtir bû pêşket ve saetê pêva ez bawer nakim ev tişna çê bibin le em li komara Türkiye jiyan dikin sibe çi bibe jî ne zelalek kari tiştê xerabtir jî bike le ji bo tiştê qençtir baştir jî em tekoşîna xwe bimeşînin. Zor zor spas. Spasxweş serkeftin. Gelek spas ji birêz Ömer Öcalan parlamenterê Dem Partiyê yê Ruhayê ku fikr û ramanê xwe derbarê pirsên me de parvekir.